What is in your luggage? Keçeka 16 salî bi centeyê xwe yê sor ku hemî tiştên wê tê de ne ji Îranê digehite Firokexaneya Luxembourg da ku şî bi selamekê bikit ku qet nedîtiye. Li dîv çarenivîsa xwe diçe, bi hilgirtina desmala serê xwe şêweya jiyana kevn red dikit. Derhênerê filîmî Sîrûs Neşfet dibêjit filîm ne li ser dijberîkirina serpoşê ye, lê li dijî pîvanên civakê ne ku zelam biryar didin jin çi li xwe bikin û di hin rewşan de hevjîniyê digelkê bikin. Ev tê wê wateyê ku tu mafê jinê nîne û mêr bihêz in. Ew di nav firokexanê de bi tenê ye û ditirse û winda bûye û li dîv wî zelamî digerit ku qewle şîpê bikit. Ew wek zindaneke hundirîn e ji bo wê. Ji ber vê yekê min biryar da ku lenzên anamorfîk bi kar bînim da ku em nîşan bidin cihê wê mezin e. Her ku em cihê wê mezintir nîşan bidin, bêtir tenêbûna wê xuya dike. Aktera filîmî Newal Ewad Fransî ye û ji binemaleyek ya Bakura Efrîqa ye. C'est à quel moment est-ce que Ez kengî dikarim bigihim azadiya xwe, bi taybetî dema tu ji rejîmekê hatibî ku jinan tepeser diket. Mebesta vî filmî ew e ku ev e demeke ku ez bi xwe hilbijêrim. Derhênerê bi regez Îranî dibêjit ev filîme berî tepeserî û hêrişên hovaneyên rejîma Îranê dijî xwepêşanderên jin hat çêkirin. Dema me ev film çê dikir hêdî hêdî ev yek li Îranê çêdibû. Xelk dihatin û ji min re digotin te çawa ev hemû tişt dizanî. Min dixwest bêjim ev ji bo we nû ye, lê me her tim dizanî. Newal dibêjit filîm li gorî bûyerên rast bi ramantir bûye. Oui, et Du salan piştî çêkirina filmî me li ser wê bihîst li dawiyê ew pitir ji bo min û bo me giring bû. Ez bêjim ev filme niha heye ji ber ku gelek bitirse tu ji ber bîr û bawerên xwe bêye kuştin û bikeviye ber hêrişan. Niha derhêner akter û kesên din yên Hollywoodê li benda Oscarê ne, dema ku filîmê bi navê Canteyê Sor wê di 12 Adarê de bikeve pêşbirkê di gel çar filîmên din yên hilbijartî ji bo baştirîn filîmên action. Raporta Mike O'Sullivan, Hêlîn Sendî, Dengê Amerîka.